Mijara û vê tiştî re ana tiştekî dixure te fehmî ana çûçik meziyê me dike û tu şûrê dixure dike ana te zanî çû. Ev vê tiştî re pir fexûr im. Ber vê min ke şûr li hineka xwesta derketim da dîte wê manê ez ketim leyfê min lê xist min got ekê leyfê ketim. Ez û yekî din bîn ez nizam bi nav bikim navî gêndin çetin e. Swêdî ye belkî tu nas dikê dibê çi wê lê ye û nizam çi. Elmam ez fexûr im ji te re û ez ê timî te mutabaa bikim. Ekê xeber bikiran bi kê re min fehm nekirin di wir de. Wî dadî te derketî wî şûr bi te re kirî der. La Mesîh dibê Te tiştekî dixure pêş alemê û çûçik meziyê me me dikê te zanî çû. Yanê noke vayî tê den dikê bi te re dibê filan û filan filan. Leka xwe misliman çi dayî te xêncî kuştinê dayî kurmanca û dera. Tu fehmî gende dikî yanê tu dibê te ker dihesibînî yanê tu fehmî gende dikî û me dikujin yanê. Te zanî çû me mişûrê te fehm kir û me eciband û ez fexûr im ji vê tiştî re û ez fexûr im ana însanek ji kurmanca de ana ji kurda de û ji qelbî Efrîn de der tê vê tiştî dike û ez kê jî te timî mutebaa kim û deqe bi deqe ez şixul de bim ez ku de bim û ez kê te vê çavî berî vê çavî ser serî xwe bihesibînim. To te xweş Xwedê te bêlê. Mesîh pir ji te hez dike û çi li ser dilî te heye ji Mesîh ji Xwedê bixwaze bi navî Mesîh û êkê bi te dê. Ehla axûy. Ê min mesela mesela min meselê te xêr eciband ne. Dengî te çi sikinî jam hot. Xilas kir kekê min û û erasî û înşallah ana însan gî ana wek min ino ji te fehm kê te zanî çi ez ana wek dibên tu tiştî tiştekî dûre pêş însên dike. Te zanî çi wekî din agê dengê xwe bigirim agê gul birokî xanim. Mezin. ماشي ماشي مشكلتنا اذا اسد مايك بيرو اسد.